Ez perî îro ez ji we re xwanek pir xweş çêkim. Ez ê birinc çêkim bi zerdeçav, gizêr, pîvaz û goşt. Ka em dest pê bikin hevalno. Di destpêkê de ez ê gizêrê xwe paqij bikim. Em ê gizêrê xwe û pîvazê xwe marîne bikin. Piştî ku me gizêrê xwe paqij kir hewane, gizêrê xwe rende dikin û derbazê pîvazê dikin. Tiştekî hêsan nîne. Pîvazê xwe jî amade kir. Em ê niha derbazê lîmonê dikin. Avê wî derdixin. Hinek hingir jî dixin nav. Hinek xwê jî dixin nav. Û hevalnivîyan datînin kêlekê heta em goştê xwe çêkin. Wan em hinek rûn dikin nav qoçxanê. Em goştê xwe dixin nav rûn niha. Hinek xwê, hinek jî bîberê lê dixin nav heval no. Tevxin. Em goştê xwe baş tev dixin heval no. Jî em hinek sîr dixin nav. Tev dixin. Ger heval no goştê we hê nerm nebû hûn dikarin hinek av jî bixin nav. Gizêr û pîvazê xwe yê marîne hêdî hêdî dixim nav û tev dixim. Baş tev dixin heval nav. Niha hinek bîberê sor jî dixim nav. Zerdeçal ez dixim nav. Zerdeçal temê wî pir cuda dike û rengê wî jî gelek xweş çêdike. Hûn zanibin ku hûn jî ku zerdeçal dixin bîberê reş jî pê re bixin wê feydeyê wî hezar car zêdetir bibe. Qapaxê wî bigirin. Hevalno, gizêrê me, pîvazê me û goştê me amade ye. Niha jî ez derbazê birincê xwe dibim, ez ê birincê xwe çêkim. Birincê xwe nêzîkî 30 deqe di nav ava kelê de hîşt, sekinand. Ez dixim nav ava kelê dîsa. Birincê min amade ye hevalno, niha jî ez gizêr, pîvaz, goşt. Hemû derbazê birincê xwe dikim. Di agirê nizm de hêdî hêdî tev dixim. Ez ê bi qapaxê devê wî bigirim û nêzîkê 5 deqe, 10 deqe amade ye. Ez ê niha dema xwarinê xwe binêrim. Gelek xweş e wan û gelek biceribînin. Ev qas e wan û bibînin di xêr û xweşiyê de te carek nû. Bye.